Gelî bisulmana xaleka dî ku min divêt amajeyê pê bidem ku her sal jî em amajeyê pê dideyn wextê Newroz nêzîk bîtin ku ew e xelk tûşî gunehat bîtin gelek. Me nevê dilêj keyn ser babetê Newrozê çinkî me gelek ya gotî û hîn jî hemî dizanin ka guneh e yan ne. Hîn hemî dizanin kanê ev têkel ya tête kirin di van Seyranê te de û derkeftinê te de çolî de ka guneh tê de têne kirin an ne. Her kesekê xwe tûşî gunehê diketin ew bi xwe dizanîtin. Rebbil Alemîn dibêjtin qû enfusekum we ehlîkum nara. Hîn xwe, nefsa xwe û herwesa mal û eyalê xwe jî ji agirê cehennemê parêzin. Ev kesê ku çîte nav vê têkeliya heda ku ev jin û zelamê te hemî têkel van deşt û çola ku jinika bê ser û ber û bê sitare çîte nav vê têkeliya heda evê xwe dikete nav agirî de hesab ke. Rebbil Alemin bêjtin xwe û nefs û nefsa xwe û mal û eyalê xwe ji agirê cehennemê parêzin. Di wextê xwe û helwesta eyalê xwe mala xwe dibeyt ke di nav vê têkeliya heda Jin û zalamê di ne mehremî êk û jin ka bê sto bê sitare û zalam nav êk da zalam û jin tu bi xwe destê xwe xwe û eyalê xwe dike di nav agirê cehennemê de teqwa Xwedê bike. Teqwa Xwedê bike ji Xwedê bitirse ev e heyva Şe'banê ye ne heyva guneha ye. Eslê derkeftina seyrana û sefra çi guneh tê de nîne însan eyalê xwe bi der bêxîte çolekî. Zadekî li wêrê bixotin, seyranekî biketin ne guneh e. Belê pa ev têkeliya heye û ev stran û musîqê he û ev heramiya di nav van seyranê he de tê tekin a heve heram e û însanê bisilman vê dixwije parêzîtin.